Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dostên hêja, xwişkên ezîz, silavê Xwedê li we. Win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû, ez ji we re behsa musîbeteke dî dikim. Musîbeteke, îbtîlaeke, îtîbar dibe pîstirîn nexweşî ku dikeve nav civakê de. Ez ji we re behsa cersûmekê bikim, ji xerabtirîn cersûmatên ku civakê xira dike. Musîbetek eger kete nav ummetekê de, kete nav civatekê de, ew musîbet, ew nexweşî, ew cersûme xirabiyê di wê civakê de dike bêhtir ji wê xerabiya ku dijminê wê civakê di heqê wê civatê de bike. Ew jî ew e dijminatî. Di bernameyê Raman de em xelkê dehf didin bal tefekkur û teemmulê. Ji ber ku em dixwazin civakekî mutesamih ava bikin. Civakekî aştiyane. Lê mixabin çiqa mirov hewl bidê ku wê aşîtiyê derbasî civakê bike, qeweta civakê bixê yek, tê meyze bike ew cerafîm, ew fitneçî darikên hewdelê, ew ê ku razî nabê ku civak bi selamet bê. Qîma wî nayê ku civak mutesamih bê. Aqilê wî îstiwab nake, razî nabe ille ku wê civaka hane bike dijminê hevdê, hevdû. Ji ber vê yekê ew dixwaze her tim ew civak di şer de bê, di dijminatiyê de bê ji bo xatirê ku jiyan bike. Ji ber ku ew nefesa xwe dê û distênê di wê dijminatiya ku çêdike hindir wê civakê de. Duho, xeleka duho de, min ji we re behsa kêflêhatina dila kir. Demê ku bikeve nav civakê de, bikeve dilê însanekî de, îmana wî ne, heqîqeta Îslamê li cem wî ne winda dike. Te meyze dikir, eger hûn vegerne wan komontarê ku hatine nivîsandin, te meyze dikê ku hin fitneçî, hin darikê hewdelê ji me re dinivîsênin. Çima hûn behsa xayîntiya filankes nakin? Hineke dî jî bersiva wî didin, Taban behsa hin cîhetên siyasî dike, hin partiyên ku îro li ser rûyê erdê ne. Çima hûn behsa xayîntiya filan kes nakin? Tê meyze bike ku ê dijî bersiva wî da ku vêce ew îtîcahê muakis, ew ê himberî wî ne, win fitneçî ne, win xerabe ne, win dijmin in, win xayîn in, win emîl in. Pirsgirêk di wir de ye dost û hevalên hêja ku ev ê fitneçî darikê hewdelê nefsa xwe dibînê qadî li ser civaka Kurd û Kurdistanê. Xwe dibînê ku berdevkê heqî û rastiyê ye. Fe heqîqet ew e ya ku ew dibînê. Û ji ber wê yekê qalema xwe hazir dike, komontara xwe jî hazir dike ji bo me û we deh bide ba li wê nerîna ku ew dibînê. Û bêgoman qebûl nake ne ji min re jî û ne ji te re jî ku em eksî wî bibînin, em ne weke wî tefkîr bikin. We illa ez û te mê bibine dijmin, em ê bine xayên, em ê bine emîl, em ê bibine sebeb û sedemê ku ev bi sedê sala Kurd û Kurdistan di bindestiyê de maye. Sebeb feqet ku tu ne weke wî meyze dikî, tu ne weke wî li mesela dibînî. Te eksî wî tefkîr dikî. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja, ev nexweşî, ev musîbet, dijminatî li ser me xetera wêna meztir e ji hemê çekên dijmina derheqê civaka me wek Kurd û Kurdistan. Ji ber vê yekê jî di xeleka îro de ez xwe û we dehf didim ew kesên ku hezkiriyê Kurdistan in, Kurdistana pîroz. Ew musulmanê kurdî ku herîs e li ser heqîqeta dîn û îslamê di dilê wî de. Ez we hemika dehf didim ku qeweta me bibe yek, em şerê vê dijminatiyê, vê xusûmetê bikin awa di hindir wê civakê de. Em şerê vê xusûmetê bikin awa di nabeyna tevgerê me yê siyasî de. Ew xusûmete awa ku ketiye di nabeyna rengên cuda cuda di civaka Kurd û Kurdistanê de. Ew xusûmeta ku ketiye di nabeyna mezheb û terîqên me de. Ji ber ku ev xusûmeta hana te'dekî mezin li me dike, dijmin nikarê wê wê dijminatiyê li me bike, wê te'dê li me bike. Guhdar bikin bê Xwedê Teala çi ji me re dibêje. Di ayeta Qur'ana pîroz de Wela tenaze'û fetefşelû we tezhebe rîhukum. Bera xusûmet nabeyna we de çênebê. Bera dijminatî nekevê nabeyna we de. Ji ber ku ew xusûmet, ew dijminatî, ewa ku bikevê nabeyna we û xelkê de, ewa ku bikevê nabeyna we û tevgerên siyasî de, ewa ku bikevê nabeyna we û mezahibê we de, ewa ku bikevê nabeyna we û terîqên we de, Ew ê bibe sebebê feşela we. Ew ê bibe sebebê ku hûn ti carî bi ser nekevin. We tezhebe rîhukum. Ew qeweta we. Ewa ku gerek yek bê. Hûn di wecihê dijmin de bi wê qewetê bisekinin, ew xusûmet, ew dijminatî wê bihêlê ku her tim hûn bi ser nekevin. Mixabin îro em tev ji min dest pê bike û heta we em di vê muaneta ha de ne. Ya em dijminatiya hinka dikin ya hin dijminatiya me dikin. Em di wê musîbetê de îro jiyan dikin. Û ya ecêbî herî ecêb ku hemî jî şewata ser îslamê di dilê wa de ye. Ew hemî jî dilşewatê Kurd û Kurdistanê ne. Hemî jî ew ê ku dijîtiyê dike û ew ê ku dijîtiya wî dike. Hemî jî dilê wan e dişewitê li ser halê Kurd û Kurdistanê. Lê mixabin bi sebebê fikrekî cuda, bi sebebên îxtîlafa me di îslûbe de, bi sebebê ku em ne weke hevdû difikirin, em wî eslê ku me digihênê hevdû em di nav xwe de winda dikin. Ew jî biratî ye. Em hemî jî berpirs in di ber parastina xaka Kurdistana pîroz de. Ji ber vê yekê jî ez dawê li xwe dikim û li we dikim ku em şerê vê xusûmetê bikin, ji ber ku ev xusûmeta hane me dûrî Muhammed dike eleyhisselatu wesselam. Ev xusûmeta hane eslê dîn li cem te winda dike. Ev xusûmeta hane bidra îmanê di dilê te de mehû dike. Tevlû limêja te, tevlû rojîgirtina te, tevlû heca te, tevlû zikata te. Ev xusûmeta ku dikeve dilê me de û întîşar bo di nav civaka me de, ewna sebebê herî mezin e ku em paşmayî mane. Ev xusûmeta ku ketiye nabeyna tevgera me yê siyasî de, sebebê herî giran e ku em ti carî nagihine heqê xwe û heta ku ev dijîtî di nabeyna me de hebê, heta ku ev xusûmeta ha jî di nav me de peyde bibê, ti carî wê xewna Kurdistana azad win nabînin. Ji ber vê yekê selat û selavê li ser pêxemberê xwe Muhammed eleyhi selatû weselam bêne, demê ku ji me re dibêjê di hedîsa sehîh de ku e'malê me musulman e. Erd dibin li ser Xwedê Teala. Her roja dişem û pêşembê. E'malê me li mêj rojî girtina ku tu pê re xwe diwestênê, her pêşemb û dişemb erd dibin li ser Xwedê Teala. Pêxemberê me eleyhi selatû weselam dibêjê, Xwedê Teala ji her kesî re ef û mexfîretê dişiyênê. Île ji wî kesî re ew ê ku şirîka ji Xwedê Teala re çêdikê û ew kesên ku dijîtî û dijminatî û xusûmet nabeyna wan de heye, dibê vana texîr bikin. Selat û selamê li ser pêxemberê xwe bêne, demê ku ji me re dibêjê, Ela uxbirukum bi efdale min dereceti siyami wesselati wessedeqe, Ez ji we re behs nekim bi wê dereca ku bêhstire ji dereceta li mêj û rojîgirtin û zikatê. Eshabên Pêxember aleyhi selatu weselam divê belê ya Resûlê Xwedê ew çi ye? Ewa ku dereceta wêna, ewa ku qîmetê wêna, ewa ku meqamê wêna mestir e ji derece û qîmetê limêjkirinê, dirojîkirî, girtinê, zekat û sedeqê. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêjê, Îslahu zatil beyn. Ku di nabeyna xelkê de wê xusûmetê rabikin. Çima ya Resûlê Xwedê? Dibê ji ber ku fesadu zatil beyn hiyel haliqa. Ji ber ku ew xusûmeta di nabeyna we de ew hiyel haliqa, hiyel haliqa bi me'na ew meqes e, ew şifr e, ne ya ku porê ji we re diqusênê pora serî ye, na, ew şifr e ku eslê îmanê di dilê we de radike. Yanî eslê îmanê ji kokê ji we re radikê. Ew xusûmeta ku bikeve nabeyna civakê de, demê ku bikeve dilê însan de ew xusûmet, ew dijîtî, ew dijminatî Pêxember eleyhî selatû weselam dibe mîna meqesekî ye, mîna şifrekê ye, eslê dîn, eslê îmanê ji dil radikê. Ya Resûlê Xwedê! Ji bo çi? Ku ew xusûmet eslê dîn ji dilê însan radike. Ji ber ku wextê ku xusûmet bikeve dilekî de, wextê ku dijminatî bikeve dilekî de, ha ew xusûmet mirov dehf dide ku qewlê zûr li ser xelkê bike. Ha ew xusûmet mirov dehf didê ku mirov derawa li ser xelkê bikê. Ha ew xusûmet mirov dehf didê ku bêbextiya li xelkê bikê. Ha ew xusûmet mirov dehf didê ku gotin û îşaata bela bikê. Ji ber vê yekê ya ku mufterada ku gerek li cem te hatibe naskirin piştî 14 xeleka ji bernameyê raman ku mîzan, pîvan, ewa ku eslê dîn li cem te peyde bike ku xelk parastî bin ji eziyeta te. Ha ji ber vê yekê Îmamê me yê mezin Îmamê Şafiî Xwedê Teala rehma xwe lê bike demê ku ji me re dibêje dibê dîn ol, dîn tev de hatiye komkirin di du mesela de ku tu te'zîma emrê Xwedê Teala bikî û tu bibezî ku tu islahê bixê nabeyna xelkê de. Ji ber ku xusûmet dijî eslê dîn e û li bîra we ye demê ku Îbn Sîna digot, Kun keyfe şî'te fe innallahe zû keremî we ma aleyke îza eznebte min be'sî. Tu çilo bê xeman nexwe Ji ber ku Xwedê Teala Xwedanê keremekî gelekî mezin e. Ji ber ku Xwedê Teala Xwedanê rehmekî gelekî mezin e. Çi gunhê te hebin bêhîvî nebe ji rehmeta Xwedê Teala. Îlle thneteyni, îlle di tişt. Îlle thneteyni fela teqrebhuma ebeda, eşşirku billahî wel îdraru binnasî. Îlle di tişt. Şiyarî xwe be, eger ev her du tişt cem te peyde bûn, tu bêhêvî dibê ji rehmeta Xwedê Teala. Dergehê rehmetê di wecihê te de tê girtin. Ew her du tişt çi ne? Ku mirov şirîka ji Xwedê Teala re çêkê û mirov eviyeta xelkê bike. Eşşirku billahî wel îdraru binnasî. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja, Wextê ku em şerê xusûmetê bikin, wextê ku em şerê. Wê fitnê bikin di navbeyna civaka me de ji ber ku xisûmet eslê îmanê li cem mirov winda dike. Ti mirovekî ezanim ti mu'mîn î. Ezanim ti hezkiriyê Pêxemberî eleyhisselatu weselam û ez wasiq im ku ti dixwazê ku ti cîranê Pêxember bî eleyhisselatu weselam di Firdewsa E'la de di beheştê de. Înşaellah ti ji wayî. Lê guhdar bike, Pêxember eleyhisselatu weselam demê ku sehabiya jê sual kir, Ya Resûlê Xwedê kî ye baştirîn însan? Baştirîn însan kî ye ya Resûlê Xwedê? Pêxember eleyhisselatu weselam nego wela ew ê ku şaşika wîna gelekî mezin. Pêxember eleyhisselatu weselam nego ew ê ku riya wîna digihê navika wîna. Pêxember eleyhisselatu weselam ji me re negot ew ê ku 24 saeta limêjê xwe li camiya dike. Pêxember eleyhisselatu weselam ji me re negot ew ê ku xwe birçî dike bi rojê ji ber ku rojî ye. Na. Pêxember eleyhisselatu weselam ji me re dibêje, Kullu mexmûmil qelb sedûqul lîsan. Her însanekî ku dilê wîna mexmûm e û însanekî rastgo ye. Sehabiyên Pêxember eleyhisselatu weselam li Pêxember divegerênin, dibê ya Resûlê Xwedê, Sedûqul lîsanî ne'rîfuhu fema mexmûmul qelb. Mirovê rastgo em nas dikin, mirovê ku derewa nake, mirovê ku zimanê wîna parastiye ji derewa, em wîna nas dikin. Lê ew ê mexmûmul qelb, ewa çi kes e? Fe Pêxember eleyhi selatu weselam dibêje, Kullu qelbin la xille fîhî we la hiqde we la hesed. Ew dilê ku paqij e, ji ber ku gotina mexmûm di zimanê erebî de ji paqijkirinê tê. Di zimanê erebî de tu dibêjî xememtu dara yanî min xênî paqij kir. Mena gotina Pêxember eleyhisselatu weselam yanî ew însanê ku di destpêkê de ewil bi ewil dilê xwe paqij dike ji qirêj e û ji qirêjê herî mezin ku xisûmet, ku dijminatî di navbeyna te û xelkê de hebe. Meyze bike, Îmamê me yê mezin Ehmed Îbnû Henbel, Xwedê Teala jê razî bê, Xwedê Teala meqamî wî ne alî bike. Guhdar kir ku xelk dibêje mêhvanekî gelekî ezîz bi qedr hatiye bajarê me. Ew mêhvanê bi qedr kî ye? Hatîmul Asam, alimekî gelekî mezin, xudanê qedr û qîmetê xwe yê civaka misilmana de. Îmam Ehmed Îbnû Henbel rê girtiye û çûye ziyareta Hatimê Asam. Sualeke wî heye. Gotiye ya Hatim, sualeke min heye. Çawa ez ê bikevime selametê ji xelkê de? Keyfe ekûnû fî selametin minen nas? Ez ê çawa bi selamet bim ji dijminatiya xelkê, ji xusûmeta xelkê? Hatimê Asam dibêje, Divê bi sê tişt e. Ya ewil, en tu'tihim min malike we la te'xuz min emwalihim şey'e. Tu ji malê xwe bidê wana, tu nefeqê xelkê bikî, destê te vekirî bê tu bidê xelkê û tu ti carî ji malê xelkê nebê. Ev ya ewil. Ya diduwe, وان تؤدي اليهم حقوقهم ولا تسألهم عن حقك عندهم. حقي خلكي الجم تهبي حقي وبدوا ليقو حقك يتجي الجم خلكي هبد بحقي خد عونك أبياد دوا يا سسية وأن تحسن إليهم على الدوام وتتحمل أذاهم على الدوام. Te hertim başiyê bi wa bikî, hertim tu başiyê bi wa bikî û eziyeta ku ji rexê wa ve jî tê tu hertim jî tehemul bikî. Ehmed Îbnû Henbel dibêje ya Îmam, ava barekî giran e. Yanî ez ji perê xwe bidime xelkê û ez de'wa tiştekî li wana nekim. Ez heqê xelkê bidime wana û heqê min li cem wana ez de'w nekim û ez hertim xudanê îhsanê bim li ser wana. Û ez tehemula ezyeta wa bikim barekî giran e. Hatim dibêje, dibe weleyteke teslem. Yanî piştî got vêqa meselê jî tu bikê, xwezî got xilas bibê. Yanî xwezî piştî got vêqa qenciya ha dikê. Got tu ji malê xwe dê xelkê û tu ti carî ji malê wana nebê. Tu heqê xelkê bidê wana û helqê heqê te li cem xelkê tu di heqê xwe de bibûrê û tu her tim xudanê qenciyê be li xelkê û tu tehemûla eziyeta xelkê bikê û xwezî got xilas bê. Tu ti carî xilas nabê. Ha ji ber vê yekê ê şair digot. Wellahî, tellahî, lew sahebel mer'u Cibrîle, tellahî, wellahî, sonduxê, go mirov bibê hevalê Hezretê Cibraîl, Cibrîl eleyhîsselam, ew meznê melaîket e, ew ê go Xwedê Teala ew hîlbijart, go qîmet û qedrek dayê de, go ew berdevkê cenab yanî wesîle û wasîta di navbeyna Xwedê û hemî pêxemberên Xwedê Teala ye, eger tu hevaletiya wî bikî, tellahî lew sahebel mer'u Cibrîle lem yeslemil mer'u min qale we qîle. Got hevaltiya Hezretê Cibraîl bikî, tu xilas nabê ne ji gotinkê xelkê û ne ji qîlê xelkê. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja, ey musulmanê Kurd, ew ê got herîsî li ser La îlahe îllallah, Muhemmedur Resûlullah, ew ê got herîsî li ser Kurdistana pîroz şiyarî xwe be. Ew fitneçiyên ku li derdora me ne, ew darikên hewdelê, ew ê ku xusûmetê di nav me de bela dikin, şiyarî xwe be, Got alîkar nebê bi wan e. Sebebê ku ez vê gotinê ji te dixwazim ji ber ku ez herîs im îmana te winda nebê. Ji ber ku wextê ku tu bibê alîkar bi wan fitneçiya re, tu bibê alîkar bi darikê hewdelê re, mixabin tu xwe ji civaka mu'min û musulmana derdixî û tu xwe dixê di nav civaka munafiqa de. Delîl, Selat û selamê li ser pêxemberê xwe Muhammed eleyhi selatû weselam bêne. Demê ku ji me re dibêjê, Erbe'un men kunne fîhî kane munafiqen xalîsa. Çar tişt eger di mirovekî de peyde bûn, ev însanê hane munafiqê tam xalis munafiq e. Ve men kanet fîhî xesletun minhun kanet fîhî xesletun minen nîfaq. Û eger di yekî peyde bû yek ji van çara, dêmek yek ji elametê munafiqa di wî de peyde bû. Ev çi ne ya Resûlê Xwedê? Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Îde tumîne xan, eger mirov lê xelk lê emîn bûn, xiyaneta wê emanetê bikê. We îze heddese kezeb, derewa dikê. We îze ahede xeder, Eger soz dan bi soza xwe bi cî neyeynê û ya çara ya Resûlallah, We îza xasame fecer, eger xusûmet kete nabeyna wî û xelkê de li dev hudûdê edebê naseknê. Nerîna te û wîna ne weke hev e. Xwedê Teala aqilê me ji hev dû cuda xuliqandiye. Tu dixwazê bi rengekî xizmeta Îslamê bikê, ez bi rengekî dî dikim. Tu bi rengekî xizmeta Kurd û Kurdistanê dikê, Ez bi rengekî dî dikim, ev nerînê me yî cuda, wextê ku xusûmet bikeve navbeyna mû te de, em li hudûdê edebê li cem hevdû nesekinin, ev elametê ku xesletekî nîfaqê di cem yekî di me de çêbû. Ev hedîsa Pêxember eleyhi selatû weselam. Ez dizanim ku ev axiftina hana Ew kesên fitneçî pê nerazî ne. Darikê hewdelê ev gotina hana dilî wîna têr nakê. Ji ber ku evna rizqî wîna qut dikê. Evna karî wîna qut dikê. Evna dihêlê ku hîwayeta wîna ku tehnê di şerefa xelkê de bikê, di şerefa siyasiya de bikê, di şerefa welatparêza de bikê, di şerefa musulmanên mu'min de bikê. Evna wî têr nake. Ji ber vê yekê şiyar bin gelî Kurda, gelî Kurda şiyar bin, gelî Berzaniya şiyar bin, gelî Apûçiya şiyar bin, gelî Yekîtiya şiyar bin, gelî Gorana şiyar bin, gelî Teqedumiya şiyar bin, gelî Hedepçiya şiyar bin, gelî kesên serbixwe şiyar bin, darikê hewdelê, ewê fitneçî, ewê ku xusûmetê di nav me de bela dikin. Ev însan ne me bi hevdû meşgûl dikin. Xwedê Teala ji we razî be înşeallah. Xwedê Teala mehebbetê bixe nav dilê we de. Xwedê Teala yekîtiyê bixe dilê we de înşeallah. Demê ku ev fitneçiyê hane, ev darikê hewdelê, em rê di dinê de ku di nav me de xirabiyê bike, wey Xwedê Teala ji we razî be, me çi ji dijmin re hişt? Ew dijminê ku îro li benda Kurd û Kurdistanê ne ku dijminatîkê, xirabîkê bêne serê wê ne. Çi Kurd, çi Tirk bin, çi Ereb bin, çi Faris bin, çi ummetên başqe bin. Wextê ku ev xusûmet nabeyna me de ye, me çi ji dijmin re hişt? Ji ber vê yekê Xwedê ji we razî be înşeallah. Şiyar bin ji ber ku ev meselekî gelekî giran e. Meyze bikin. Ew fitneçiyên ku niha li me guhdar dikin bi vê gotinê jî nerazî ne. Wê niha derkevin nîvisênin bin navê, bin sloganê heq û hiqûqa de, bin sloganê Kurd û Kurd û Kurdistanê de, bin sloganê welatparîziyê de wê bibînê ku ev gotinê me ne munasib in. Ji ber ku ew dixwaze ku ew fitne di navbeyna xelkê de hebe. Ew dixwaze ku ew xusûmet di navbeyna xelkê de hebe. Xwedê Teala ji we razî be înşeallah. Wey Rebbê min Xwedê Teala mehebbetê bixê nav we de, Xwedê Teala xusûmetê di nav we de rabike. Guhdar bikin, meztirîn heq di dinyayê de heqê Xwedê Teala ye. Îro di dinyayê de bêhtir ji 8 milyar însan di vî kewnî de hene. Hemî jî bi hiqûqa bi hev re jiyan dikin. Heqê herî mezin li ser îbade heqê Xwedê Teala ye. Ku em îbadeta Xwedê Teala bikin, ku em şehdebûna yekîtiya Xwedê Teala bikin. Ji ber ku ew wezîfe esas e ku Xwedê Teala ev kewn ava kiriye, Wema xeleqtul cinne wel înse îlla liya'budûn. Fe heqê herî mezin di vî kewnî de heqê Xwedê Teala ye. Guhdar bike. Xwedê Teala pêxember şiyandine di vî kewnî de ji bo xatirê ku heqê Xwedê Teala xelk eda bike. Di zemenekî de Xwedê Teala du pêxember bi hev re şiyandin. Her du jî birayê hev bûn, du pêxember. Yek jê pêxember Mûsa, yek jî birayê wî na pêxember Harûn, silavê Xwedê li wa bê. Pêxember Mûsa Wextê ku Xwedê Teala ew xwest ku Tewratê bidiyê de, Pêxember Mûsa birayê xwe Pêxember Harûn kire xelîfe dewsa xwe de heta ku herê û vegerê. Di esnaê xeybeta Hezretê Mûsa de Ew cemaeta Mûsa, ew kesên ku mu'min bûn, ew kesên ku La îlahe îllallah bi wa re hebû, terka îbadeta Xwedê Teala kirin û çûn îbadeta çêlekekê kirin. Guhdar bike, ji ber ku di dilê te de gerek hatibê çandin ku meztirîn heq di vî kewnî de heqê Xwedê Teala ye. Pêxember wekî Pêxember Mûsa bi qewmê xwe re teebiye, şixuliye, xizmet kiriye, li gel birayê wî na pêxember Harûn ji bo xelk îmanê bi la îlahe îllallah bênê. Di esnaê xeybeta Hezretê Mûsa di zerfê 40 rojî de, ne gelek, 40 roj, qewmê wî na terka îbadeta Xwedê Teala kirine, çûne îbadeta çêlekê kirine. Harûn pêxember jî di nav wî qewmî de ye. Neaxiviye. Dey nekiriye. Mûsa silavê Xwedê li ser wextê ku vegeraye aciz bû. Qeherî. Û berê xwe da birayê xwe xelîfê wî ne pêxember Harûn. Guhdar bikin. Ez ne behsa du mala ji wer dikim. Ez ne behsa du şêxa ji wer dikim. Ez ne behsa du însana ji wer dikim. Ez ne behsa du siyasetmedara ji wer dikim. Ez behsa du pêxembera ji wer dikim. Ku her du jî mesûm in ji şaşiyê. Her du jî mesûm in ji xetayê. Wezîfa her du pêxembera ku berê xelkê bidine îbadeta Xwedê Teala. Mûsa bi qirka birayê xwe Harûn girtiye, jê re dibêje çawa te çavê xwe girt, tu razî bûwe ku qewmê min piştî ku îman tanîn bi la îlahe îllallah çûne îbadeta çêlekê dikin. Li bersiva Pêxember Harûn guhdar bikin, ew bersiva ku Xwedê Teala tesbît kiriye ji me re di Qur'ana pîroz de. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin ew darikê hewdelê, ew fitneçiyê ku di nav civaka Kurd û Kurdistanê de dişuxulin xirabiyê dikin, bê çiqa dijî me dişuxulin xirabîkî gelekî mezin dikin. Hezretê Mûsa. Bi sînga birayê xwe girtiye, bi pêsîra wî girtiye, wî dihejênê. Çilo tu razî bûwe ku Benî Îsraîl terka îbadeta Xwedê Teala dikin û çûne îbadeta çêlekekê dikin. Ya Harûn, te emrê min tenfîz nekir. Ew daxwaziyê min ji ber got xelîfê min î, te gotinê min bi qîmet nedît. Qale ya Harûn ma mena'eke iz ra'eytehum dallu ella tettebi'an afe aseyte emrî Ew çi bû ya got te hişt got biya min nekê demê got te dît got qewmê me terka îbadeta Xwedê Teala kirin te muxalefetiya emrê min kir te gotinê min li erdê xistin Guhdar bike li bersiva pêxember Harûn Qur'ana pîroz e ez ne gotineke ji xeyala xwe ji we re dibêjim. Ev ayetên Qur'ana pîroz in li ser zimanê pêxemberekî. Qale yebne umm, kurê dayika min. Harûn ji Mûsa re dibêjî. Qale yebne umm, kurê dayika min. La te'xuz bi lihyetî wela bi re'sî. Bi riya min negire û bi serê min nehejêne. Înnî xeşîtu en teqûl qed ferreqte beyne benî Îsraîl welem terqub qewlî. Min çavê xwe girt, ez ji tirsa got ji min re bêjî tu bûyî sebebê neyekîtiya benî Îsraîl. Li ayetê baş guhdar bikin û piştî min re herin li Quranê jî vegerin. Pêxember Harûn çavê xwe digirê ji îbadeta Benî Îsraîl ji çêlekekê re terka îbadeta Xwedê Teala dikin, ewa ku wezîfa wî ye wek pêxember ku berê xelkê bidê îbadeta Xwedê Teala bikin, Mûsa aciz dibe, Harûn pêxember bersiva wî didê kurê dayîka min, bi pêsîra min negire, bi riya min negire, bi serê min nehejêne, min çavê xwe girt Ji tirsa ku tu ji min re bêjî tu bûyî sebebê tefrîqa Benî Îsraîl. Ji tirsa ku tu ji min re bêjî tu bûyî sebebê neyekîtiya Benî Îsraîl. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala wan fitneçiya di nav me de biseknêne înşeallah. Ew darikên hewdelê ji ber ku ew jî kurd in. Ew darikê hewdelê di nav me de Xwedê Teala dilê wana rehet kê paqijiyê bixê dilê wa de. Xwedê Teala mehebeta însana bixê dilê wa de. Xwedê Teala dîmoqratiyetê bixê dilê wa de. Ji ber ku ji bingehê dîmoqratiyetê got çilo got azadî tu bi rengekî meselê dibînê. Ji heqê xelkê ye jî ku bi rengekî eksê te bibînin. Xwedê Teala yekîtî, îtfaq, mehebetê bixe nabeyna me de înşeallah. Di van rojên melûm de, di van rojên pîroz de hewara xwe em digihênne Xwedê Teala, Ey Xwedayê mezin, em hewar dikine te bi esmaê te yî husna, bi sîfatê te yî ula, ya Rabbî mehebet, û îtîfaqê bixe nabeyna Kurda de. Ya Rabbî mehebet û biratî û yekîtiyê bixe nabeyna partiyên siyasî ê Kurda de. Ya Rabbî her kesî ku bixwazê xizmeta Kurda bikê, alîkariya Kurd û Kurdistanê bikê, Ya Rabbî bi destê wî na bigire. Ya Rabbî pê re alîkar be. Û Ya Rabbî her kesê ku dixwazê Xirabîkî bêne serê Kurda, fitnekê bixê nav Kurda de, darkê hewdelê bike di nav Kurda de, ya Rabbî keyda wîna lê vegerêne. Allahümme amîn. Heta sibe jî di amanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.